Rojava Türkiye her germ eve ku siyasetmedarın bere de partiya dadu pejvebirini de siyaset bireve de birin. Ali Babacan, Abdullah Gül ve Ahmet Davutoğlu de gotin ku amedekariya avakirina partiye ken o diken. Em ji wekî dengê Amerîka em ê niha ji rûniştvanên İstanbulê bipirsin gel û li ser vê partiyê çi difikirin? Bu parti bu yeni Ev partiya nû têda mezrandin bi teqez bibe iqtidar. Ji ber ku ew kesanên ji wê partiyê veqet habûn, millet dê ewana tewsiye bike û dev ji AKP berbidin. Ez bi xwe beriya niha endamê AKP bûm. Lê evê carê min xwe ji AKP dûr ragirt. Babacan bir şey yapamaz. Latif Şener'den ibret alsın. O da kurduydu. Ali Babacan nikare tiştekî bike. Beraj Abdullah Tifşen fêr bibe. Ew jî partiyek ava kir di dawiyê de ew kete xwarê. Türkiye Erdoğan helbijartiye. Avrupa li piştî Erdoğan e, ne li pê Babacan e. Babacan projeye. Kî li piştî Babacan e? Li piştî Babacan FETÖ heye. Babacan çi kiriye? Di dema Erdoğan de Babacan bû Babacan. Bila dev ji xwe berde û vegere AKP. Ali Babacan iyi bir siyasetçi. Yalnız AK Parti'den Ali Babacan'ın, Abdullah Gül'ün... Ali Babacan siyasetmedarek başa lê pirsgirêk çêbû ku Ali Babacan, Abdullah Gül û Ahmet Davutoğlu ji partiya da dû pêşveçûnê veqetan. Ev mirovan kesên ku herî nêzîkî AKP bûn, çima veqetan, çima partiyek nû ava dikin, ji ber şeva 15 tîrmehê partiyek nû ji bo daxistina Erdogan ez bi teqez xelet dibînim. ayrılabilir, kurabilir de parti. Debe ku vaktin çi bibin, debe ku partiyekê cuda ji werê ava kirin. Hemû kes azad e. Kewata dilê wan dişewte ku dixwazin partiyekê nû ava bikin. Ewan jî ber rêya nihadin ava wê partiye debûn. Yeni oluşumlara tabii Em sistemekî bi pir partî erenî dibînin. Di demokrasiyan da jî sîstema bi pir partiyî heye. Em wekî gel qebûl dikin. Ez difikirim ku piştgiriyekî zêde bo partiyên nû tên avakirin, heta demekî derbas nebe nayê dayîn. Lê piştî demekî dibe ku di nava hukûqê da gel piştgiriyê bide wan. Ji niha ve tê gotin ku ev partiya 2019 de were avakirin li ser pirsgirêkên Tirkiyeyên herî girîng, pirsgirêka Kurd û pirsgirêkên aborî gel wê çareseriyekê bîne anna tê merakkirin. Membotanî, Dengê Amerîka, İstanbul.